Hevserokê Kongra Gel jî Remzî Kartal behsa civata giştiya 24emîn a KNK'ê kir û got, Îradeyeke civakî derkete holê. Ev îradeya civakî jî peyamek bû hem ji bo KNK'ê û ji bo partiyên siyasî yên Kurd û tekezî li ser vê yekê jî kir got îro Lidarxistina Kongreya Netewî ya Kurd wê stratejiyeke domdar ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bide mayîndekirin. Keneke 27 sal e ji bo Yekîtiya Neteweyî Kurdistanê kar dimeşî. Partiyên siyasî, rêxistinên medenî, şexsiyet, rewşenbîr bi giştî ji bo Yekîtiya Neteweyî pêk were bi rastî kar xebatekî berfireh hemû beşên jiyanê yanî em dikarin bijîn dîplomasî, qada siyasî, civakî, rêxistinê lê belê niha hatiye qonaxeke nû çunkî ev êrişên li ser Rojava çar parçeyên Kurdistanê gelê Kurd rabû ser piya welat derveyî welat helwestekî gelekî dîrokî gelekî bi heybet pêşkêş kir, got yekê yeke gelê Kurd yek e, ji bo hemû dinyayê peyama gelê Kurd gelek bi heybet bû. Em dikarin bêjin ku gelê Kurd bi ew helwesta xwe ew êrişên li ser Rojava da rawestandinê. Eva ji bo yekîtiya gelê Kurd êdî em dikarin bêjin destpêkeke nû ye. Çunkî gel derbazî pêşiya partiyên siyasî rêxistinê medenî bû gel helwest kir. Çunkî heta niha eva 27 sal e keneke ji bo Yekîtiya Neteweyî kar dimeşîne lê belê hê jî di qada partiyên siyasî de wekî tê xwestin Yekîtiya Neteweyî tam pêk nehatiye, kêmasî heye. Em dikarin bêjin ev helwesta gel, mesaja gel ji bo partiyên siyasî hişyariyeke gelekî bihêz bû. Di vê çerçeveyê de KNK jî niha ji bo yekîtiya neteweyî ya demokratîk xebatekî daye destpêkirin. Ev konferansa, ev civata giştî jî îro bingeha wî ya çêdike. Ji îsal, dawiya îsal heta dawiya îsal kar xebat pê te meşandin ku dawiya salê ji konferanseke ji bo Yekîtiya Neteweyî ya Demokratîk hemû partî, sazî, rewşenbîr, kesayetî yanî bersîva gelê me yê çar parçeyên Kurdistanê ser wê esasî dixwazin.